Slav, merhaba jwara, bimxir hatin kanala Pirtuk Hazi. Ve hafte min jwara ji edebiyata Kurdî romanek bijart. Ev romana mijara xwe ji destanê Kurdî girtiye. Ev destana bi hezar salan di nav milletê Kurd tê vegotin. Dema ku xwez navê vê destanê bibêjim ez barim wî hemî jî vê destanê û lehengê wî bi nêz ve nas dikin. Ev destana bi rastî gelek bandor li ser nivîskaran kiriye ku ji bo pirtûkên wan yani ji bo roman, çîrok û helbestên wan wek biye çavkanî. Pirtûka me yani romana me şûr ê tu jiyê Kurdan Rîstemê Zal nivîskar Edîp Polat ji weşanê darayê hatiye çapkirin. Ez barim nahûn dibêjin ma kî Rîstemê Zal nas neke? Belê, rast e çimkî ew em hemen bijin lehengê me zarokatiyê bû. Yani yê ku zarokatiya me da behsa dayîkê me behsa çîrok û destanan dikirin bi rastî Rîstemê Zal jî gelek zêde duan destan da lehengê me qehremanê me bû. Belê em neçin nav roman ez dixwazim behsa nivîskar Edîp Polat bikim. Edîp Polat sala 1964 da li Amedê hatiye dinê. Demek ki mamosteyê biyolojî bûye lê gelek wê xeynî wî gelek pirtûkê wî berhemê wî hene hema ez bibêjim ser bîsê hevî zêdetir berhemê wî hene çend heba min nav bibêjim kundê kor heye ku ev ji edebiyata Farsa wergerî Kurdî kiriye ya Sadık Hidayet Tirkiya wî kör baykuş di pirtûkên şivanê di pirtûkên Ereb şemo şivanê Kurmanca û dimdim wergerî Tirkî kiriye û gelek berhemê wî dinê jî hene wek hawara Roboskî helbest û şorbe û fêdî xela û xeydî ev ji kurtê çîrokên wisa em ji mamostera jî serkeftinê dixwazin em vegerin nava romana xwe niha destana Rîstemê Zal di nav milletê me da rastî ve hezar salan me got ku tê vegotin heta vê roja îroyîn yani xwe parastiye ew reseniya xwe ew bi lehengê xwe û bi mijara xwe heta îroyîn hatiye û hatiye gotin ji me re em jî Rîstemê Zal dizanin. Niha Rîstemê Zal mirovek şoreşger mirovek merd wêrek û şervanek pir bihêze romana me yani ji romanê netirsin ku roman pir qalin de em ditirsin bixwînin wisa romanê ku sanne bi rastî zimanê wî gelek rewan e zimanekî rewan e û tê de gelek pirsên pêşiyan û helbest hene ev helbestana ne helbestên dirêjin ev helbestana wek çarek hatine nivîsandin li ser şîn şahî li ser şer û evîn û her wiha din henin helbestên gelek xweşkin û tema destaniyê zimanê destaniyê vê pirtûkê de heye ji ber wî ye ku romanek gelek xweş tê xwendin yani ji vanê jî qalînbûna wî tucarî netirsin. Rîstemê Zal yani ew qas xwedî hêzek mezin e ku heta nava Çînê bifikirin ji Kurdistanê heta nava Çînê giş kiriye bin desthilatdariyê lê mixabin ev desthilatdarî ne ku ji bo xwe ji bo dewleta ku wî ava kiriye ji bo dewleta Aceman Faristan yani ji boya Faristan ava kiriye ev jî bi rastî hişmendiyek gelek xirab ji bo milletê Kurd tiştiye ku bi hezar salan e milletê Kurd bi hezar salan e gelek ji bo cîranê xwe piştgirî daye wan û wan dewlet ava kiriye lê dema ku ava kirine vegeriyane îja li Kurdan xistine û kuştine û xwestine tune bikin wek ez çend mînakan bidim hûn ser bifikirin ji xwe wî ji van mînakan zanin dema şerê çaldıranê Osmanî û İraniyan da dîsan şer li ser Ednîgariya Kurdistanê yê ku li hember Osmaniyan Kurd yê ku li hember Şahê Îranê dîsa Kurd bu wek şerê Iraq Îranê Azerî û Ermeniya û her wiha gelek mînak henin van mînaka ez zêde naxwazim ew bikim û wekî dinê jî em dikarin bibêjin ku ev romana romanek dîrokê çimkî ser lehengek bi rastî di dîroka Kurdan da gelek girîng e di folklora me da jî pir tê hezkirin û bi nav û denge Rîstemê Zal e û me got ev romana jî gelek nivîskaran re bûye çavkanî ku pirtûkên xwe li ser yani bin bandora Rîstemê Zal da binivîsinin ev ji vana yek jî nivîskarê Tirk Orhan Pamukê ku xwediyê xelata Nobelê heye jî pirtûka wî yek kırmızı saçlı kadın heye yani jina porsor heye ew divê pirtûkê da jî ew pirtûka bin bandora Rîstemê Zal dime çimkî divê pirtûka Rîstemê Zal layê xwe siyapoş dikuje mixabin ji ber fen û dolabê Tirkan wek şahê Tirkan mîrê Tirkan Alpertunga heye fen û dolaban ke û lavê Rîstem bi Rîstem de kuştinê siyapoş di pirtûka Orhan Pamuk da jî kur bavê xwe dikuje yê ku pirtûk xwe ne û baş dizanin yani Rîstemê Zal xwe bi xwe jî dibe Orhan Pamuk biborin bi xwe dibêje dibin bandora wê destanê da me lê mixabin vê destanê wek destana Faristan dizane qebûl dike ji ber ku
ملتك دما خودی ستاتو خودی دولت تشتکی نبه و دمی هر تشتیوی مخابن بر تالانه evji براستی تالانه کل بر شعبانه کو herkes جدیروگا me گه سلطان صلاح الدین تالانه کن ترک عرب تشتکی دن و رستم زال و جل و بر خوارن و خوارن هر تشتمان و سات تالانه کن دفرده از خوازن بحث او که بکن رستم زال دما کو Alper Tunga kuşa ser Alper Tunga çarne şine hatiye girtin. Ev de mektebi de ciddi sedaj megelek caran ev çarne az zanu joxay. Lebir dibece ki ma Alper Tunga mriye dünya bedeng mayiye etim hayfe girtiye dil de peritin naha. Ev yek daye dileme agir girte rahime çi bu yeji khane me. Lehember dijmin evan lehember dijmin çeka heri be bandor xwendine. Ji kerem axway ve وصیت قاضی محمد شگوه خو یعنی جبیر نکن تجاری جبیر نکن حتی کو امنه خوینن امنه کارم سر بکبن دم باش